Temaşevanên birêz li ser derbasbûna heft salan li ser damezrandina Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistan Rojava bila zivê babetê li gel mêvanê xwe Ehmed Mihemed Emîn berpirsê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistan Rojava gotobêj bikim. Birêz Ehmed hevdema te baş be. Heft sal li ser damezrandina yekîtiyê derbas dibe. Eger tu ji min re bêje ji wê demê ve heta weke niha yekîtî çi kar û xizmet pêşkêşî xwendekar û ciwanan kirî kerem bike. Belê, destpêkê destxweşî we dikim û pîrozbayiyekê kerem rastî ji serpêdayetiya û mekteba sekreteriyat û sekreterê Yekîtiya xwe û hemû kadir û endamên Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistan Rojava. Bi rastî ev Yekîtiya Goxtê ji destpêka damezrandina YNK'ê ji sala 2013 heta îro rastî gelek pêngavên baş avêtin çi li astê Rojavayê Kurdistanê be yan wekû li Herêma Kurdistanê ser astê li Herêma Kurdistanê ku gelek gavên baş avêtin çi di biwarê xwendevana de be yan di biwarê gencan de be. Bi rastî belkî di salên destpêka YNK'ê de gelek gelek karên baş gelek pêngavên baş ji bo tuwêjnewa yan bo pêşxistina van van xortan yan di mecalê xwendinê de çi mecalê menhê xwendinê bin çi menha mecalê dewrata bin çi mecalê alîkariyê bin di çi mecalê biwarekî di hev rastî yekîtiya me karîbû cihê xwe bibînî û karîbû baş piştevanek bê ji van xwendevana re û ji van xortê me re. Baş e birêz Ehmed, tu dibêje di sala 2013 de yekîtî hatiye damezrandin we gelek em bêjin pêngav avêtine ji bo yê xwendevan û ciwanan. Çi liqê Hewlêrê be yan jî Rojava be yan jî Ewropa be. Ew pêngav çi ne eger tu bêhtir ji me re zelal bike? Yanî di warê xwendinê de, di warê ziman de em bêjin di warê derfetê xwendinê de we çi pêşkêşî wan kiriye? Belê. Bo nimûne di warê xwendinê de bêtir. Çi li Rojavayê Kurdistanê be ku ku derfet ne baş hebûn rastî ji bo menhê xwendinê bin yan ke dewratê akademî bin çi dewratê ziman bin yan dewratê menahica bin wek sefê bekalorya yan dewratê bi şekil am yan dewratê tenmewî bin. Û çi li Rojava li jin li Herêma Kurdistanê jî rastî me gelek gavên baş me avêtina ku Herêma Kurdistanê roleke me gelek baş hebû ku ji Ew kesê ku bê xwendin mabûn rastî miselen li Rojavayê Kurdistanê ku hatin Kurdistanê me karîbûn xwe li wa xwedan derkevin ku bixwînin. Bes di riya menhê xwendinê de nêzîkî 700 800 xwendevanî karibûn li vê dekê xwendina xwe berdewam bikin yan di riyê neqlê de ku li wê dekê werin ku kontakta xwe mubaşir bikin bi yekîtiya me re dikir ku me karîbû rênimayiyên baş yan bi ware ve bin gav bi gav û karibin xwendina xwe bikin. Em bo nimûne ke bêjin îsal sala du hezar û bêjin sala 2020 ji bo sala xwendinê 2020 21 me wekû imzayeke rêkeftinekê misal li gel Rêxirawa Spa kir û karibe nêzîkî 450 xwendevanî seraserê Kurdistana çi li ê Rojavayê Kurdistanê ya li Herêma Kurdistanê ku karibin bixwînin û xwendina xwe bir bikin û demeke baş bi ji wan re kursiyê xwendinê ji wan re bê peydakirin yan demeke malî ji bo wan neke kirin. Ku me karîbû serdana her kampekê, her derekê, her kesekî tewajideke xwendevanê me li wê hebin me bi xwe jî me çû serdana wan kir yan ku serdana ofîsê me kir me karîbû li wan xwedî derkevin. Ji xeyrî ev menhê xwendinê û bêjin menhê mecalê ku min gotî bêhtir dewrat bûn, dewratê mutenewe ji dewratê meselen ji bo tilabê texeruc dewratê edadê bihûs meselen behs çawa çêbikin yan dewratê montacê be yan dewratê emelî bin goxtê kesê xwendevan jî ku nikaribin heta xort jî nikaribin di va dewra de beşdar bin û piştî ev dewratê ev xilas bikin karibin di warê emelî de îstîfadekê ji bibin bo nimûne dewratê dîzayn we me kiribû sala çû tensîq li gel camea Oxford afwan camea cameeke Amerîkî bû li vê dekê li Herêma Kurdistanê li Hewlêrê me vekiribû. Gelek nimûneyî dî rastî hene û wekî dî jî di warê xorta de jî ku min gotî dewratê îlamî bin yan dewratê wekî çi bin me bêhtir rastî me beşê tenmewî me karibû pê bikin. Yan bo nimûne di mecalê werzişî ji bo xwendevana yan ji bo xorta jî dewratê topanê me kiribûn. Ke ew ku bijin va xwendevan karîbû îstîfadekê bi rastî jê bikin nêzîkbûnek ji nava xwendevana dibe yan di nava xorta de be. Çi çi li nav kampa jî be yan di nav bajara bi xwe de jî be. Ez bi cihê wî bawerî de min Rojavayê Kurdistanê jî vê gelek xolên coracor kiribûn wekû xolên topanê yan xolên şetrencê yan wekû çend çend tîmên çêkiribûn rastî tîmên keça ku yekemîn bû ser rastê Herêma Kurdistan Rojavayê Kurdistanê ku karibin ferîqê tîma keçika keça çê bikin û karibûn heta dewleyatî dolî de jî muşareke bikin. Baş e birêz Li Ehmed. Ewropa jî Belê. belê. Kerem bike. Min got li Ewropa jî ew jî nahakê nûneretiya me li Ewropa ew jî nahakê karê xwe rastî berdewam dike û berî çend roj ew jî çend çalakî çêkiribûn bo karibin piştgiriya ji xwendevanê me re. Bi nimûne yekîtiya me rastî wekû take yekîtî yanî yan ku jin yekîtiya fi'lî ku yekîtiya wehîd xwe dibîne xwedan rastî ji xorta re ji xwendevana re rastî Ku bijin Rojavayê Kurdistanê bê ya li derve bê pêş temsîla Kurdên wê Rojava dike rastî ku fe'len kesê tê de jî dibê wek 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 cihekî perwerdiyê ku karibe di pêşerojê de îstîfade bike di mecalê emelî de jî rastî. Em hêvî dikin înşallah çawa ku bijin me kar û xebat li ser kê me soz daye înşallah di salên bê de jî di gav bi gav em ê bi xwendevanan re bin ku karibin heta bigihên cihê cihê pêwîst rastî ku karibin di jiyanê de yan Di pêşeroja Sozokojin li Rojavayê Kurdistanê li Sûriyê jî karibin dewra xwe û roleke xwe baş bikin. Baş birêz Ehmed, derbarê astengî û pirsgirêk û em bêjin kelemên ku hatin pêşa Yekîtiyê ji dema damezrandinê heta niha bêguman astengî hatin pêşa we. Ew astengî çi bûn û we çawa muamele li gel wan astengiyan kir heta ku hûn derbas bikin, hûn di karê xwe de bi ser bikevin? Rastî li her derekê vê astengî hebûn. A bo nimûne bêjin Rojavayê Kurdistanê a gelek astengî hebin ku ku di sala 2000 û nêzîkî 2015 16 wa derke ku ofîsê Yekîtiya me rastî wekû yekî ofîsên Encûmena Niştimanî Kurdî bi giştî hatibûne girtin. Ofîsê me Yekîtiya me jî hate kirin ku ev nakê bandoreke rastî ne baş bû ji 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 Yekîtiya me re rastî ku karibin bi şeklekî baş wek bêjin karê xwe bi rastî bikin. Bes dîsanê jî di mala de bûn yan di cihine mueyen de bûn yan dewlata de bûn di dera de bûn hûn karîbûn kar her berdewam bên û neynin bisekinin li wê nakê. Li ku bijin li Kurdistanê jî bo nimûne gelek astengiyê meselan pirsgirêkê bijin wek xwendevana bijin pirsgirêkê şehadata bûn yan pirsgirêkê di nav qutabxane de bûn yan nav zanko de hebûn çi pirsgirêk rastî ku dihatin me bi tensîqa xwe gê baş li Li Herêma Kurdistanê rastî me tensîqê xwe yî baş hebû li cihê peywendîdar ku karibin va rastengiyanakê li berê ku bijin bisekinin ku bê helkirin û înşallah genî çi pirsgirêkî hebe jî em ê em ê mutabaa bikin yanî pêdeçûn bikin ji bo va pirsgirêka ku karibin bên helkirin û rastî çend pirsgirêk hene nakê di di holê de ku karibin em dîsanê em tê de mutabaanekê bikin ku înşallah em wan jî bêne çareser. Em hêviya serkeftinê ji we dixwazin destê we sax be li ser karê ku hûn pêşkêşî xwendekar û ciwanên Demokratî Kurdistan Rojava dikin. Zor spas ji bo mêvanê me Ehmed Mihemed Emîn, berpirsê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistan Rojava îro te mêvanê me bû. Zor spas li ser amadebûna te temaşevanên.